Dema xweş be em niha li ber konê hunerê, konê navdar bi navê konê Mamosta Emere jî tê naskirin. Ew yek ji konên bingehîn yê Festîvala Kurdî û yê Newroza ye ku li hemû beşên çandê de bi wî awayî rengîniya xwe Mamosta Emere ji xwe li vir e. Mamoste Newroza te pîroz be. Wê pîroz be qurban gelekî spas bi rastî bi hatina te jî ez gelek kêfxweş bûm yanî. Qazana te spas. Ez her qadê te dibînim. Di çapemeniyê de gelek ciya de bi rastî jî çand û hunera ya ku veşartî di binê erdê de weke arkeologekî bi rastî tu yeko yeko tu wan derdixînî gelek televizyona de jî Mamosta min basa min neke ez ez şerm dikim gelek spas em basa te bikin nekî. Bela ku em nêzîkî hev in wê dixwazim bibêjim. Yani nêzîktiya me çiqasî hev e tiştê arkeolojîk e li vir de jî tu dibînî çanda gel pêşkêşî gel dikim ez karim bibêjim Kurdistaneke biçûk bi aniya Ewropayê ku gelê me jî li vê derê tên bi rastî gelek însan bi dîtine li virê pişta xwe dane min û giriyane. Gelek însan dayik hatine virê dergûş dîtine heta ji min re gotine lawo wele ev 30 salî me navê dergûşê negotibû. Me destar navê wê me ji bîra kiribû. Êdî me navê meşkê ji bîra kiribû. Ev kêrtîka ser meşkê ev çi mana wê çi bû me ji bîra kiribû. Yani te tewa ne bîra me ê zarokê xwe re dibêjin. Zarok dibêjin dayikê dayê ev çi ye, dayê ev çi ye, bavo ev çi ye. Ew jî mecbûr ji zarokê xwe re bêjin. Yani ji bo yekê jî ez karim bêjim him ar şaristaniya welatê min, ev tiştê arkeolojîk weke Göbekli Tepe, Xirabreşk bêjim, weke Nemrûd, weke Lalişa Nûranî, weke Meryemana Kilîsesî. Yani bêjim dîsa Minara Çarnik, yani Sema, Pîstor Aptal, dergûş e, werhasil çi bêjim Yani tiştê ku gelê Kurd jiyana xwe pê derbas dikirin li virê hemû tişt amade ye. Ji bo yekê jî gel jî tê bi rastî jî him kêfxweş dibe, xwe li welatê xwe dibîne. Do yek hatibû mesela giriya hat. Sen bide giriye. Min got çi bû kuro got min bêriya welatê xwe kiriye min bêriya. Hate virê ku 30 sal li vê derê ye. Bîna welat jê tê. Bîna welat jê tê. Bi rastî jî yekê jî. Pişte meşke. Ez gelek kêfxweş dibim ez xebateke rast dikim. Ji bo yekê jî gelek spas. Saet xweş. Ew pişte meşke mamoste. Erê. Aa meşk. Erê. Baş e saet te xweş. Hê zûye dibe ku destpêke hê milat nawe çe serê sibê ye. Berê. Erê. Ber ku ew kesê ku tê ji birastî jî destar gava dihêrin di ber de kilama dibêjin dayikê me ber meşkê de kilama dibêjin. Yani kilamê ku min nebihîstine dibêjin. Tiştekî pir balkêş e. Niha wer tenê mêwanê te yê taybet bilî dengbêja gel bi xwe jî. Ew yer, berê berê. Ya hemû kes virê em dibêjin Dika azad. Yanî hemû kes yek tê çîroka dibêje, yek tê derdê xwe dibêje, yek kelogirî dibe dibê bi ha kiriye ha hatiye serê min. Yanî min dev ji ku dî bi gava berda ez giriya me. Yanî ez çûme li ser kaniyê min derd û kulê xwe gotiye. Bes ew kanî an heye kanî. Di devê kaniyê vekî ew kanî çi dîtiye û çi nedîtiye. Gelek jina tê zanî kanî hindik av jê tê. Ji ber ku bela ku jin pir dibin ya dil jî dihevê derdê xwe ji hev re dibêjin. Ê ku bê dilê xwe zewiciye, ê ku negihîştiye dergîstiyê xwe, yanî ê ku tişt hatiye serê wê, werhasil ew kanî ku xeber bide bi rastî dikare bi hezaran pirtûka binivîsîne lê bes devê wê ka kiyê veke ey nizane. Ew jî kêtikê berê ne. Erê. Bide mamosta çarox girî. Ama ew çi ye mamosta? Çarox çaroxê kem. He. Yekemîn solê solê yekemîn e. Çaroxê yekemîn in. Cotê cote yanî. Ev gava bêjim ji bo ku nigê her kesî were berî gê dixine avê nerm dikin. Gava nerm bikî her kes gorî nigê yekî nigê xwe kare qalib çêke. Ji çi ye? Ji çem e? Eh çem. Erê. Eh çem çem ya orijinal. Ekselê de ev e. Yekemê sor e. Pîlav. Lalo malê min o. Çoxê vizina. Ew zînê şehîdê Roskê ye. Belê ev şehîdê Roboskê ye. Dayika ku ji min re şandî giriya got me naşînim. Lê gotibûn emelet zanîn dinyayê bela dike. Ji bo ku dav û dengê we li dinyayê bela bike ji vêkî jî lewma jî ji min re şandin. Yani ew orijinal ê wê ye. Li Almanya me aniye dibêje ev ê Roboskî ye. Xwe yê hespê jî kuştin û hespa wê jî kuştin ji ji Roboskî ev maye. Tiştê ku tu bînî tev desta hatine çêkirin ha. Tev orijinal desta çêkirine. Mamoste ew amadekarî filan hemû te bi xwe xwe te ew qas. Tev tev min çêkirine. Tu tiştê di vir de dibînî hemû yanî gelek dayika jî hatine gotiye lawo wela emele ji pîrka min maye. Deyîca demekî pîrka wê mabe. Ew jî dibêje min emele lawo demekî tê şûna diya min ji pîrka xwe jî standibe. Yani 150 sal tiştê vir jî kevn jî her ba min hene. Bi xwe muzeyek ya. Bi xwe rastî jî. Yani li muzeya ew kê vekir ha min li muzeya Berlînê vekir ya ya merkezê vekir di navbera çend ewka de tam 12 hezar însan hatin temaşe kirine. 12 hezar yani însanê Alman ha û bi bilêt hatine kirin. Wala li gorî min bilî konê Emele gere jê re bêjin muzexane. Yani bi rastî jî Muze her tiştî de heye. yani tu çi bêjî tê de heye. Ez çiqas dikişînim ez tev nabim ha jê têr nabim. Û ez nabînim jî ya. Heke min kêm kiribe, min kêm kişand be heqê xwe helal ke. Kê heval zane strana bêje bila bêjin ha. Mamoste spasiya we dikim. Ev ku weke konê dengbêjiyê ye, mamoste dengbêjiyê. Hey çavê. Şahina Şevkat'ın annesisin. Mala te û mamoste gelek gelek spas bo wê keda te û pîroz saeta te xweş. Em kêfxweş bûn silav. Gelek spas. Spas. Silav û hurmet. Newroz azadiye, Newroz dilşadiye, roja ku kawayê Kurd dawî li zilmê aniye. Newroz azadiye, Newroz dilşadiye, roja ku kawayê Kurd dawî li zilmê aniye. Îro cejn û şahiye, ji bo gelê ariye, dawiya berxwedanê her demê azadiye, dawiya berxwedanê her demê azadiye. Newroz azadiye, Newroz dilşadiye, roja ku kawayê Kurd dawî li zilmê aniye. Newroz azadiye, Newroz dilşadiye, roja ku kawayê Kurd dawî li zilmê aniye. Gelekî spas. Kê heval zane strana bêje bila bêjin ha.